Wekî ku me gotî pas saet 10 bultena Kurdî me mêvanekî werbigirin ew jî Emced Osman e peyvdarê Encûmena Sûriya Demokrat MSD ye tu bi xêr hatî mamoste. Gelek spas. Em li ser rojava herî germ û lezgîn biaxivin. Gefin Tirkiyeyê dij rojava bersiv û têkiliyên we çi ne û bi kê re ne? Yanî ev gef ne tiştekî nû e. Ev gef ev zêdeyî du sal bi berdewamî Tirkiye gefa li ser Rojava dixwe. Lê vê dawiyê gef û tehdîdatê Tirkiye zêde dibin. Bi taybet jî piştî ku îtîfaqiya aliya emnî ji bo sînor, neqeba Amerîka û Tirkiye ji alîkî û neqeba Qesedê û Amerîka ji alîkî dî ve, yanî di wî wextê ku gerek Tirkiye tehdîdatê xwe kêm bikirane, tehdîdatê xwe bisekinanda ji ber ku Qesed Hêza Sûriye Demokratî, Bi îltîzamatê xwe rabû, îltîzamatê xwe pêk anîn di aliyê vê îtîfaqê de. Em dibînin Tirkiye tehdîdê xwe zêde dike. Ew jî tê wê manê ku Tirkiye ji ewil de baweriya wê bi vê îtîfaqê nedihat. Armanca Tirkiye ne parastina sînor bû û tê wê manê jî ku ti tehdîd ser sînorê Tirkiye tune bûn. Armanca Tirkiye ew bû weke her wext me digot ku erdê Sûriye dagir bike, Rojava bixe bin dagirkeriya xwe de û ew îtîfaqa aliye emnî tê wê manê ku bi fi'lî sînor parast, rê li ber atmaê Tirkiye girt. Ji bo wilo jî Tirkiye îro nerazîbûna xwe dê xuyanî kirin, dixwaze ku tawlê biqulpêne li ser vê îtîfaqê. Ji bo wilo jî tehdîdê Tirkiye zêde dibin. Yanî wextê Qesed îltîzam bi îtîfaqê kir gerek Tirkiye eskerê xwe vekişande, eskerê xwe ji ser sînor ew teheşûdat kêm kiribane lê em dibînin tehşîdatê xwe zêde dike. Ne kêm dike. Ev tehdîd bi rastî em gelekî ceddî digirin. Em yanî dan û standin bi hemû etrafa re dikin, etrafê xwedî bandor û tesîr li Sûriye bi taybet jî hêzên navdewletî ê ku şirîk in di koalîsyona navdewletî li dijî tîrorê. Dan û standinê me berdewam in. Û bi taybet jî em daxwaziyekî li wan dikin ku helwesta wan zelal bê, helwesta wan eşkere bê yanî ew çi dibêjin li ser van tehdîdata, gerek helwestek li dijî van tehdîdata bê girtin bi rengekî zelal ku hed ji bo van tehdîdata re bê danîn. Eger ev tune bê tê wê manê ku Wê bawerî jî kêm bibe di nav me û nav terefên navdewletî de û em dibêjin yanî rewş gelekî hesas e, rewş gelekî xeter e yanî tîror hîn bi dawî nebûye, DAIŞ hîn heye. Gelek girtiyên DAIŞ'ê li zîndanan ne li Rojava. Gelek malbatên DAIŞ ku li muxeyematan in. Îro tehdîda vê herêmê şerekî ku Tirkiye êrîşekî bênê li ser vê herêmê tê wê manê ku em bi wî şerî meşxûl bibin. Tê wê manê ku wê fewda gelek mezin di mentiqê de çêbe. Di baweriya me de ev xizmetê ne ji berjewendiyê me re dike, ne ji berjewendiyê civata navdewletî re dike û aramiya ku di vê herêmê de peyda bûye di vê dema dawî de tev de dikeve bin tehdîdê. Tiştê ku încaz bûye heta niha hemû dikeve bin xeteriyê de. Yanî ev herêm bi rastî încazek gelekî mezin tê de heye li ser mistewa cîhanê teqyîm dibe bi rengek gelekî îcabî û gelekî giringî jê re tê danîn ku DAIŞ li vir şikest, paytexta DAIŞ li vir şikest. Yanî ev tehdîdatê Tirkiye. Carek dî xeteriya DAIŞ vedigerîne, car dî DAIŞ wê îstîfadeyê ji van tehdîdata bike û gelek hesabatên dî jî hene. Yanî li ser mistewa îqlîmî gelek hêzên îqlîmî hene dixwazin car dî tertîba ewraqê xwe bikin di mentiqeyê de ku çavê wan li vê mentiqeyê destê xwe deynin ser. Baş e, te behsa kaxizan jî kir. Gelo li vir mero bipirse ku rêkeftinek bi Tirkiyê re çêbûye, çima wisa van gef û tehdîdan dide? Yanî ev me got. Em ji berê de jî dibêjin ku Tirkiye nêta wê ne rêkeftin e. Nêta wê ne parastina sînor e. Tê wê manê isbat dibe tiştê gi berê jî me digot ku Tirkiye hedefa wê destê xwe deyne ser herêmê. Erdê Sûriye dagir bike, erdê Rojava dagir bike. Yanî ji bo wilo jî Tirkiye dixwaze îro li ser vê îtîfaqê, ser vê rêkeftinê yanî înqîlabekî çêke ku karibe dîsa projeyê xwe berdewam bike, dîsa tiştê temahiya wê di vê herêmê de hebe cardî pêk bîne. Em bêjin eger hin raz, hin esrar yên veşartî di navbera Tirkiye û Amerîka de hebin, hûn nizanibin yan hûn rojeva vê rekeftinê de bin. Bi vî şêweyê yanî tiştekî hûn nizanibin ki di navbera wan de têkilî heye, ew berjewendiyê di navbera wan de çawa tê şîrovekirin, berjewendiya di navbera Tirkiye û Amerîka di mijara Rojavayê Kurdistan Bakurê Sûrî de. Yanî Tirkiye û Amerîka elaqatê wan î gelekî kûr hene. Elaqatê wan î demdirêj yanî em nikarin çavê xwe ji wê rastiyê bigirin. Mesalihên stratejî di nav Amerîkana û Tirka de hene. Tirkiye dewletek giringiya wê heye di herêmê de. Giraniya wê jî heye. Lê xîlafatê Amerîkana û Tirka her wext dihat xuyanîkirin ku Amerîka dixwest xîlafatê xwe bi Tirkiye re çareser bike bi me'zel ji qediya Rojava û qediya Sûriye yan jî melefê Sûriye. Yanî Amerîka her wext dixwest ku hêzên xwecihî yanî hêzên çi dibêjin quwat mehellî ye di herêmê de ew bi wî erkî rabin ku şerê tîrorê bikin rê jî neda artêşa Tirkiye ku derbasî vê herêmê bê û şerê tîrorê bikin. Yanî eger tiştin sirrî hebin. Eger tiştin tîfaqat hebin bi rastî yanî em jî gelekî bi hişyarî em em teamulê bi vê haletê re dikin. Em tiştekî dûr naxin. Yanî hemû tişt em berçav distînin. Dewlet in yanî heye jî tîfaqat hebin nav wan de. Lê li gor dan û standinê me yanî bi Emrîkana re, bi Ferensiya re gelek tekîdat didin me ku ew tişt tune. Lê em jî dibêjin ev ne têrê nake yanî ev gotin, ev helwest ji bo me têrê nake. Em helwestin zelal dixwazin, em helwestin wadih dixwazin di aliyê Tirkiye û di aliyê van tehdîdatê Tirkiye de yanî ji bo nemûne yanî Erdogan rahişt xerîtekê li Netewên Yekbûyî û projek yanî terh kir di wê kombûnê de. Me dixwest ku helwestek zelal hebe li ser vê xarîta Erdogan, li ser vî terhê Erdogan. Helwestek Di mistewa wî hedesî de me nedît bi rastî. Çi îtîbaratê wan hene ew zanin lê ji bo me giring e mewqifek wan î wadih û sarim hebe di aliyê van tehdîdê Erdogan. Yanî Erdogan dibêje ez ê bi 26 milyar dolar ez ê. Ez ê bînayeta ava kim, ez ê seken çêkim, ez ê sê milyon laciyê Sûrî bênim vê herêmê. Taban mewqifê eşkere jî ê Emrîkana di vî alî de digotin gerek ew jî li ser daxwaza me bû yanî ew jî şertek me bû ku ê xelkê herêmê bi xwe dikarin vegerin, ê derveyê vê herêmê çênabê vegerin. Ji ber çi? Ji ber em naxwazin ev lace bikevin xizmeta ecindata û projeyê guhartina demografî di mentiqê de. Rast e, evana Sûrî ne ji heqê wa ye li ser kîjan erdê Sûriya bijîn, lê wextê bikevê xizmeta ecindatê siyasî de li wê de seknek jê re divê. Em wê qebûl nakin. Helwesta Amerîkana jî di wî alî de heta îro zelal bû. Yanî erê nekirine li ser projeyê Erdogan. Lê em baweriya me de û em vê jî zelal bêjin. Yanî em divê em wadih bin. Madama çareseriya siyasî li Sûriye tune heta Wek îro mana wê na derî li ber hemû îhtîmalate vekiriye. Madama tu rêkeftinê siyasî bi giştî ku krîza Sûriya bi dawî bînê hîn em negiyan wê rêkeftinê, mana wê na her roj wê tiştin nû hebin, her roj wê guhertinin hebin. Yanî em jî bi hişyarî teamulê bi va guhertina re dikin ku em berdewam bin di parastina Van herêma de em berdewam bin di parastina projeya xwe jî û em tehf jî bidin bi aliyê çareseriya giştî li Sûriye jî. Di nêrîna we de wê bersiva hevpeymana navdewletî çi be ger operasyonek li bakurê Sûrî pêk hat ji xwe gelek agahî jî li ser hene. Berî niha jî fermandarê Hêzên Sûriya Demokrat jî gotiye gelek nûnerên hevpeymana navdewletî li vir hene. Wê çawa operasyonekê li vir bidin encamdan û hêzên hevpeymanê li vir in yanî? Yanî em em dibêjin ev tehdîdê Tirkiye ji xwe yanî cîbicîkirina van tehdîdata em jî dibêjin ne gelekî asan e yanî gelek zehmetî hene li ber Tirkiye. Lê her wext Sefqat di nav dewleta de çêdibin, her wext leyîstinê dewlî mezin dibin. Em metirsiyê me ji wan leyîstika hîn heye. Yanî em hîn ew hesab dikin. Tevlû yanî heta niha helwestên ê fermî me nedîtiye ku erêkirinek li ser van tehdîdata jî heye. Lê bi heqîqet gerek Helwestek hevbeş di nav hêzên nav dewletî de hebe, yanî bi yek helwest muwaceha Erdogan û meşarî'ê Erdogan bikin. Em li ser vê xwestekê em danûstandin bi va etrafa re dikin. Îro şandek Meclisa Sûriya Demokratî li Washington e. Hevdîtin di misteweyatnê bilind de tên kirin ji bo yanî ji bo vê krîza hin. Her wiha yanî nûnertiyên van dewleta jî ê ku îro li Bakur û Rojhilata Sûrî ne danûstandin dîtin bi ware jî berdewam in. Yanî bi rastî karek Yanî bê xebatek bê navber tê meşandin ji bo em karibin yanî bigihin tesewuratna, bigihin çareserîne ji bo vê krîzê. Hûn hetanî çi astê û bîr û baweriyê bi gotin û helwestin Emerîka hûn bawer in? Ême baweriya me yî serekey reîsî. Baweriya me yî reîsî bi hêza me ye. Baweriya me tenê bi hêza Sûriya Demokratî tê, baweriya me bi îrada me û projeya me yî siyasî tê. Wekî din yanî elaqatê me, danûstandinê me li ser esasê ku şerê DAIŞ berdewam e di herêmê de, ser esasê ku çareseriyek siyasî di Sûrî de tê xwestin û ev etrafê dewlî jî rola wan, dewra wan di vê çareseriyê de wê hebe. Ê me jî. Em dibînin esas ji xwe yanî civaka me ye, esas hêza me ye lê bê elaqatê navdewletî jî nabe. Yanî divê elaqatê me hebin, divê elaqatê me pêşketî bin lê mesela bawerî û nebawerî yanî ew ew di siyasetê de yanî gelekî yanî tiştekî dûrî mantiqa di siyasetê de ji ber siyaset ser berjewendiya tê avakirin. Baş e ji xwe te behsa hêzê jî kir. Ji xwe daxuyaniya Hesedê eşkere bû ku ew vê êrîşê qebûl nakin û wê berevaniyê, dîfaê, heyanî dawiya dawîn bikin û wê ev herêm bibe dojeha şer û cengê. Heval û alîgirê we çi ji bo vê daxuyaniya we gotin gotine? Yanî ev helwest helwesteke stratîcî ye ji bo Qesedê. Zanî Qesedê hemû tedbîrê xwe distîne. Yanî berî van gefa jî û tevlî van gefa jî Qesedê tedbîrê xwe distîne ji bo yanî eger êrîşek li ser herêma hebe Qesed wê bi erkê xwe yî parastinê re bê. Ê me em dibêjin em ne bi şer re ne, yanî em naxwazin tevlî ti şer re bin. Lê eger şer hat ber deriyê me em ê ber xwe bidin yanî. Yanî kî çi bêje, helwesta kî çi bê, çawa bê ev îrade îrada me ye. Yanî em li benda ti terefa namînin bêjine me ber xwe bidin yan ber xwe nedin yanî. Û tecrûba Efrînê jî li ber çava ye, hê nehatiye ji bîr kirin. Gelek teref gotin şer bisekinînin, siyasiyên Efrîn sefqek çêbûye ji bo Efrînê lê tev li wilo jî îrada vî miletî hebû ku ber xwe bide, ku ku îrada xwe bidê pêş û berxwedanî hebû, berxwedaniyeke dîrokî bû û di baweriya min de êrîş li kîjan deverê hebê jî yanî wê berxwedanek gelekî mezin hebê. Lê heta niha em rê em didin rêyê diplomasî û rêyê siyasî ku ev krîz di rêya diplomasî û siyasî çareser bibe. Baş. Em bên li ser têkiliyên we bi aliyê Rûsan ve gengeşe bikin. Ew ji bo van gef û tehdîdê Tirkî çi dibêjin? Ji we re çi dibêjin? Yanî Rûsya em Rûsya terefek xwedî rol e di Sûriye de. Xwedî bandorek mezin e di Sûriye de. Her wext em dibêjin rola Rûsya gerek rolek îcabî bê, rolek ku Rûsya xwe bibîne dost ji hemû gelên Sûriye re, nebê terefek di di sîraê de. Lê heta niha tiştê em dibînin yanî Rûsya bi vê bandorê nerabû. Yanî Rûsya ket hinek xendeqa di di baweriya me de dikarîbû Rûsya dewrek ji wilo bêtir îcabî bilîzê. Lê yanî ew jî meseleyê bercewendî ne. Yanî mesela ez bêjim Tirkiye dewletek îqlîmî ye yanî gelek cara Turk necihîn ku Rûs kişandin bi aliyê bercewendiyê xwe de. Rûs kişandin ku ecindatê Rûsa bikevin xizmeta Tirkiya de yanî. Ê me jî her wext me digot yanî me digota Rûsa yanî gerek hûn nekevin xizmeta kesî de ji bilî miletê Sûrî, ji bilî doza Sûriye. Lê mixabin heta niha Rûs cihê xwe di wê xetê de jî tezîz dikin û Yanî me heta dawî ew bû ku yanî di rêya daminîn esîtana lijnek destûrî teşkîl bû. Cardî Rûsya ket eynî şaştiyê de di nerîna me de wextê ku qebûl kir beşek herî mezin, beşek herî esasî ji miletê Sûriye dûrî vê lijna destûrî be û temsîl jî nebe di vê lijna destûrî de. Ê me di baweriya me de ev siyaset bi vî rengî ku Rûsya muhawele dike etrafê îqlîmî razî bike li ser hesabê miletê Sûriye xizmetê ne ji îstiqrarê re dike û ne ji pêşeroja Sûriye re dike. Bi dilê Rûsan e ku ev êrîş biqewime. Em dibêjin divê. Îtîfaqa Esîtana de û bi taybet civîna dawî ku li Enqera li dar ket ê her sê terefê garantor ê Esîtana di baweriya me de li wê dê lihevkirin çêbûne. Yanî îro ev êrîşê ku Tirkiye dixwaze li ser herêmê bîne di baweriya me de bi razîbûna Rûsa ye. Yanî Rûs jî dixwazin hinek tevhevî li mentiqê çêbe. Ji ber yanî îro Qesedê û rêvebiriya xweser di mewqeekî qewetê de ye. Danûstandin bi Şamê re, bi hikûmeta Şamê re li cîkî di hedekî sekinî. Her kes zanê ku piştî şerê Baxûz yanî Qesed bû qawetek reîsî di Sûriye de. Hikûmeta Şamê her wextî danûstandir bi me re refd dike. Ji ber dibîne em di mewqeyê qewetê de ne. Bi van êrîşê ku Tirk dixwaze li ser me yanî tehdîdatê Tirkiye êrîşek eger pê ra bû Rûs di wê baweriyê de ne ku em ê hinekî teracuh bibin, em ê îca bêtir wê îmkaniya ku bi mer bidin û bistînin û em di mewqeyê zeîfiyê de. Ew dixwazin bi mer bidin û bistînin em zeîf bin, em ne xurt bin. Ji bo wilo em dibêjin Rûs Gelek dewra wan di van tehdîdatê Tirkiya de hene. Gelek daxt li ser Tirkiya jî dikin. Hinek îltîzamat hene ji ber yanî esasen lijna destûrî sefqek bû. Ew jî bi va êrîşa girêdayî. Baş e. Em bêjin wê Rûs çi ji vê êrîşê qezenc bikin, îktîsab bikin? Anku Rûsan çi ji Efrînê qezenc kir? Çaxa ki vekişiya û ji Erdogan re hişt ku êrîş û derbasî Efrînê bibe. Yanî wê çi qezenc bike? Na wê gelek tişta qezenc bike. Yanî bi taybet eger yanî Tirk berdewam bin di van tehdîdatê xwe de, eger êrîşek anîn li ser Rojava, Rûs di wê baweriyê de ne ku rêvebiriya xweser wê ji gelek yanî mewqeyê xwe yê qewetê wê tenazul bike, wê danûstandin di mistewakî nizm de bi Şamê re bide û bistîne. Ev ji bo Rûsa meksebek e. Yanî Rûs dixwazin ku li vê dê tevhevîk hebe ku em yanî eger Tirk êrîş kirin Wê wê çaxê baweriya me jî bi Emrîka nedişkê. Wê çaxê em mecbûr in bi Şamê re bidin û bistînin. Yanî Rûs wilo difikir dikin. Zanê wê gelek tişt qezenc bikin. Lê em eşkere em bêjin eger dengê me herê jî yanî ev murahanat Di baweriya me de bi ser nakevin. Ji ber hêzên Sûriye Demokratî Li cem me gelekî cihê baweriyê ye ku wê karibê hedek ji van êrîşa re deyne. Elaqatê Qesed ê dewlî jî di astekî gelekî giring de ne. Di baweriya me de ev proja Erdogan û plana wî yanî ne gelkî rehet e ku ji xwe re weke xewna dibîne ji xwe re li ser erdê pêk Baş e, ji xwe te jî gotî Rûs tevliheviyê dikin da ku hûn jî berê xwe bidin Şamê. Dîsan em ê vê pirsê bikin. Eger Emrîka bê helwest ma, bê mewqif ma, hûn ê careke din berê xwe bidin Şamê? Me berê xwe Şamê neguhertiye eslen. Yanî ême ji ewil de mewqifê me yê stratîjî di aliyê Diyalogê de mewqifekî sabit e. Yanî her wext em dibêjin diyalog esas e ji bo çareserkirina çi çi kêşe be, çi mişkile be. Me berê xwe Şamê neguhertiye. Em di wê xeta niştimanî wetenî de ne ku em dibêjin çareserî divê nav Sûriye de be. Sûrî divê çareseriya xwe bibînin. Me ji bo wilo jî bi wê baweriyê gelek hevdîtin, meselen Eyn Îsa yek, Eyn Îsa dudo, Kobanî yek, sê hevdîtinê ê diyalogê, multeqeyat hîwariyê, sê multeqayetê hîwarî me pêk anîn bi pêkhatiyên Sûriya re, me mubadere dikir ji bo hîwarê re. Em xwedî bawerî ne ku çareserî divê Sûrî bê, daxilî bê yanî. Her wext me berê xwe daye Şamê lê Şam ne hazir e ji bo diyalogê. Şam di bin hinek îltîzamatê xwe û îrtîbatatê xwe ku yanî hîwar di hedekî de disekinand bê encam derdiket. Seqfê ku Şam dixwest di bin de danûstandin çêbin têra me nedikir, têra proja me nedikir. Dîsa em dibêjin gerek hemû terefê Sûrî bêhtir bi mesûliyet, bêhtir bi cidiyet li ser hesasiyeta rewşê bisekinin. Sûrî tenazulê ji hev re bikin, çêtir e gi terefên xaricî tenazulata ji hev re bikin ser hesabê miletê Sûrî û xwîna miletê Sûrî. Baş e, ji bo vê mijarê û mijarên lezgîntir yanî gelek mijar di rojevê de hene. Têkiliyên we bi Şama paytext re hene? Yanî tiştekî ku bê veşartin tune. Diyalog di yanî mesed em bêjin di civîn li Şamê kirin. Bi eşkere danûstandin û encamê wê jî derketin. Lê di wir disekinîn. Yanî ew danûstandin di wî hedî disekinîn bê encam derket. Tiştek nû îro li ser masê tune. Gelo wê helwest ji Şamê derkeve derheqê van gef û tehdîdên Tirkan de? Na, heta niha heta niha Şam bêdeng e. Ji xwe ev jî yanî cihê seknê ye. Yanî di wî wextê ku Şam gerek bi erkê xwe rabûbe, erkê xwe yî qanûnî, erkê xwe yî siyasî wek paytext yanî beramber van tehdîdê Tirkiye em dibînin Şam bêdeng e. Yanî eger dengên jî hebin dengên bê fealiyet in. Eksî wê temamen yanî di wî wextê ku Tirkiye van tehdîdata dixwaze êrîşî Rojava bike em dibînin hikûmeta Şamê jî name ji bo Netewên Yekbûyî dişîne dibêje Hêza Sûriya Demokratî hêzek hêzek tîror e. Welîd El Muallim di civîna Netewên Yekbûyî dibêje Qesed hêzek tîror e yanî tekîda hikûmeta Şamê îro li ser Tohma tîrorê ji bo Qesed ev tiştekî bi vî rengî tiştek nû e. Yanî dikeve xizmeta van tehdîdatê Tirkiye ku li ser Rojava yanî ev girêdaye bi wan hîwaratê esîtana di baweriya me de. Tu dibêje koordîneyek di navbera Şam û Enqere û dewletên din jî hene ji ber ku yek nerîn in. Na bêguman, na bêguman û tiştekî gelekî xetar e li ser Sûriye û li ser cografiya Sûriye û li ser pêşeroja Sûriye jî yanî. Baş e, em li ser Komîta Destûra Sûrî biaxivin. Yek alî jî nûnerê we tevlî vê komîteyê nekirin. Hûn çi dibêjin derheqê vê babetê de vê dozê de? Yanî ji destpêkê de nûnerên fi'lî ê miletê Sûriye tên dûrxistin. Kesên muşarik dibin di van mehafila de yanî bêtir dewletên iqlîmî, etrafên dewlî muşarik in di siyaxa van van tebqa ye. Dizanî. Ev lijna vê dawiyê jî yanî ew jî yek ji îfrazatê mesarê mesarê Esîtana bû. Mesarê Esîtana jî sê dewlet in yanî Rûsye ye, Îran e, Tirkiye ye. Lijnek ebeden ne muebir e, ne li ser krîza Sûriye, ne heqîqeta civatê li Sûriye, ne heqîqeta siyasî jî li ser erdê li Sûriye. Lijnek dûrî dûrî waqia e. Îro tiltek ji Sûriye hatiye dûrxistin. Yanî ev lijne heqîqeten di baweriya me de bi vî şeklî tenê xizmetê ji bo hinek ecindatê îqlîmî dike. Qediya me yê esasî di Sûriya de di baweriya me de ne siyaxa destûrek yan jî teşkîla yanî muşkila me ne teşkîla lijnek destûrî ye, qediya me yê esasî ku destûrek hebe, destûrek muebir bê, destûrek ku karibê meşakilê Sûriye hel bike. Tiştê 2011 dest pê bû li Sûriye, ev krîza Sûriye netîca ku destûrek. şaş dihat meşandin. Destûrek ku ne muebir bû li ser miletê Sûriye û heqîqeta Sûriye. Ji bo wilo jî ew destûr ev krîz derxist û anî pêşiya me. Sûriye bi hacetî destûrekî dîmoqratî ye ku her kesî Sûrî cihê xwe di wê destûrê de bîne. Ev lijna destûrî di baweriya min de krîzê tekrîs dike, ezma Sûrî tekrîs dike û di baweriya me de jî yanî netîca sefqek erzan ev lijna hat teşkîlkirin. Yanî mixabin em tên dûrxistin. Em her wext tên dûrxistin ji ber Her kes zanê ki em tevlî mehfel bûn, em ê em ê bigihînin çareseriyê. Bêgoman ev ê me dûr dixin, naxwazin çareserî di Sûriyê de hebe. Hîn hîn îrada dewlî nenadiciye ku çareseriya siyasî û krîza Sûriye bi dawî bê. Zanin ki em tevlî vê lijnê bûn, em tevlî çi mutemerek dewlî bibin, Em ê bajon bi aliyê çareseriya siyasî ji bo rojî me dûr dixin. Ji ber yanî dûrxistina me tê wê manê ku çareseriya siyasî dûr dikeve. Baş. Demek dirêj bû gengeşe nîqaş li ser vê komîteyê çêdibûn. Heval û alîgirên we çima alîkariya we nekirin û sedema sereke çi bû hûn dûr ketin ji vê komîteyê? Ne ez dibêjim yanî ê bi vê lijnê yanî ê ê li vê lijnê bûn xwedî sê teref in, Rûs in, Tirkiye û Îran in. Zanî yanî heta niha yanî ev hinek tertîbatê dewlîn in. Ê me bi yanî bi şirîkê xwe re jî bi hevalbendê xwe re jî çi kesê xwe dibînê dost ji bo qediya me jî em vê nîqaşê dikin. Yanî sedema dûrxistina me, sedema ku em nabin şirîk. Yanî hinek bersiv tên, hinek bersiv ji me re dibêjin yanî lê ji bo me jî ne têra me nake. Zanî ji bo rojî xebata me wê berdewam bê. Ji bo rojî em di karê xwe de berdewam in. Heta ku em li ser çi çi maze hebe ku Pirsa Sûriya munaqeşe bike divê em hazir bin. Di baweriya me de em dûr dikevin, wek dîsa min got ji ber hîn wextê çareseriyê nehatiye, naxwazin ev krîz çareser bibe, di eynî wext de jî yanî dexta iqlîmî bi taybet dexta Tirkiye yanî Tirkiye siyasetekî dimeşêne ku Me ne tenê em ne şirîk bin di çareseriya siyasî de. Tirkiye dixwaze me li ser erdê tune bike. Tirkiye dixwaze me ji qurum de rake. Em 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 li ser erdê xwe jî nemînin. Wek çawa siyaseta wê îro li Efrînê, guhertina demografî, tehcîrkirina xelkê dixwaze vê siyasetê li vir jî bide meşandin. Ê me jî em divê em şirîk bin çareseriya siyasî de. Ev jî ji bo yanî rejîma li Tirkiye û gelek rejîmê di herêmê de dibe gelek xeter. Yanî beşdarbûna me di hel siyasî de, di çareseriya siyasî de ev mifta demokratiyetê de di herêmê de. Yanî eger em tevlî çareseriyê bûn zanibe ku yanî tebîeta mentiqê bê guhertin. Em ê bibin mifta guhertina demokratî di herêmê gişî de, ne tenê di Sûriye de. Ji ber ev sîstemê ku îro li van dewleta hene, yanî rojekî ji roja xeyrî xwe qebûl nekirine, xeyrî netewa xwe qebûl nekirine. Proja ku îro em dixwazin bi ser xin di Sûriye de, her kes dibîne xetar ji xwe re ji ber projek demokratî ye. Ê me jî xebata me ji bo wê berdewam. Wek hûn dibêjin hûn îtîrafê bi vê komîteyê û destûra wê jî nakin. Berdêliya we çi ye? Berdêliya we. Hûn dikarin çi pêşkêş bikin ta ku têkilî bi we re bibin ji aliyê dewletan ve? Na têkilî hene. Yanî têkilî hene îro yanî herêma me Bakur û Rojhilatê Sûriye di baweriya min de rewşa wê tenê ev tehdîdê Tirkiye hene lê xebatek siyasî diplomasî gelekî mezin hatiye meşandin. Tu bi xwe jî zanê çend şandê Ewropî fermî. Ser mistewa wezarat xariciyê yanî wezaretên derve ziyareta herêmê kirine yanî wefdek Swêdî ser mistewa gelekî bilind hatiye herêmê, wefdek Berîtanî di mistewa gelkî bilind ser mistewa perlemaniya berî du heftiya li vir bû û helwestin gelekî zelal jî dan. Wefdek Ferensî Elmanî ew jî di eynî demê de li vê de ziyareta herêmê kir. Yanî nerînê xwe jî gelekî zelal gotin. Yanî elaqat hene, danûstandin di mistewa gelekî bilind de tên kirin. Ê me bedîlê me tune, çilo tune. Em dibêjin gerek em şirîk bin. Em ne li bedîla digerin. Em li bedîla bigerin tê wê manê ku em ji xeta xwe yî wetanî derketin. Em hîn multezim in bi xeta xwe yî wetanî. Ew lijna destûrî tevlo hemû kêmasiyê wê jî em dibêjin gerek em şirîk bane tê de. Tawlek biçûk bi bi çar kursiya jî li cîkî qediya Sûrî munaqeşe bike em ji xwe re li cîkî digerin ku em li ser wê tawlê hazir bin. Ji ber em mutemesik in bi wê xeta me yî wetanî Sûrî em ti carî li bedîla nagerin. Ev xeta wetanî Sûrî ku munaqeşa ezma Sûrî bike û hel ji bo Sûrî munaqeşe bike, em mutemesik in bi wê xetê ku çiqasî zeîf bê, çiqasî kêmaniyê wê jî hebin, lê bedîl ji xeta wetanî re tune li cem. Baş. Bazar mezin li Sûrî dibin. Buhaya wê jî xelk gelekî didin. Hûn dikarin çi bidin? Kaxetê we yên veşartî di aliyê siyasî de û di aliyê leşkerî de çi ne? Kaxetê ku hûn hêza xwe pê ve çê dikin. Na, me gelek tişt dan. Yanî me 11,000 şehîd da. Tiştê me da kes nedayî. Tîror, projek tîrorê hebû li mentiqê dewlet ava kir. DAIŞ dewlet ava kir. Tiştê me teqdîm kir, tiştê me daye, tedhiyatê ku miletê me teqdîm kir kes kes nedaye. Em ne pelka dilîzin ê me. Ê me yanî îradek heye, projek siyasî heye, miletek heye musteed e tedhiyê bi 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 hemû tiştî bike. Ji bo proja xwe bi ser xe. Ê me yanî em pelke analîzin 11,000 şehîd xwîna xwe danîne ji heqê ji heqê vî miletî ye ev miletê ku 11,000 şehîd daniye ku hazir bê di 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 pêşeroja Sûriya de di textît û û danîna pêşeroja Sûriya de. Divê ev milet şirîk bê di Sûriya de neyê dûrxistin û ev projeyê ku îro Tirk û xeyrî Tirka dixwazin li ser vî miletî bidin meşandin, yanî di baweriya min de gelek hevalê me jî hene, gelek kes hene ku ji Tirkiya re bêjin na, lê lê yanî îtîmada me li ser me ye. Em îtîmadê ser xwe û ser îrada miletê xwe dikin. Şanda we li Amerîka bû. Kê dîtin û di Tûrkê wan de çi hebû? Yanî ez dibêjim bêgem bikevin tefasîla de, dîtin di mistewek di misteweyatnê bilind de hatin kirin. Nerînê me hatin gihandin, nerînê me ji wan re çûn. Yanî ne cara ewil şand şanda Mesedê ziyareta Amerîka dike. Yanî gelekî muhim e ku tu dengê xwe li wê de bi rengekî wilo mubaşir em bêjin tu dengê xwe bigihînî. Yanî tatmînat hene, tatmînat ji bo wefdê me heye lê em dibêjin tiştekî wadih me divê. Bi rastî heta niha qelsbûn heye yanî di mewqifê Amerîkî de û bi taybet xaricîya Amerîkî yanî helwesta siyasî Amerîka qelsbûn heye tê de û em dextê dikin ku helwestek ji wilo zelaltir bidin. Yanî ew mewqifê Amerîkana ji bo me em dibînin ne di mistewa van tehdîdata de. Tehdîdatê ku Tirkiye îro yanî herêma herêma me tehdîd dike, mistewa Amerîkî yanî helwesta Amerîkî ne di mistewa wa tehdîdata de. Em daw dikin ku helwestek ji wilo. xurttir hebe muqabil Tirkiye. Em hinekî li ser destpêşxerî anku mubadereya Fransî ji bo nêzîkbûna aliyên Kurdî biaxivin gengeşe bikin. Agahî û nûçeyên ku hûn dikarin bi me re parve bikin çi ne di derbarê wê destpêşxeriyê de, wê mubadereyê de? Yanî ew mubadere ji bo yekrêziya Kurdî bû. Di baweriya me de ji xwe di vî wextî de ji her wextî bêtir yekrêziya Kurdî tê xwestin. Em îro gelekî yanî bi hacet in ku Kurd gotina xwe bikin yek, ku Kurd muwaceha bi hev re muwaceha van tehdîdata bikin, bi hev re li çareseriya jî bigerin. Ew mubadera Frensî yanî tecawub baş pê re hat kirin. Lê di hedekî de sekiniye niha. Ne em na nemiriye teban lê sekiniye di hedekî de sekiniye ji ber terefek bi iltîzamatê xwe rabû, terefek yanî tiştê hat xwestin li gor merhele yanî te dît ew pêşxerî jî wek merahil bûn yanî tiştê hat xwestin meselen ku partiyên enekesê mektebê xwe vekin rê hat dan mektebê xwe vekin. Hat xwestin çend girtî hebûn ew jî hatin berdan. Lê di wir de sekiniye. Di wir de sekiniye em dibînin îradek siyasî heqîqî li cem enkesê nîne. Yanî ew cediyet peyda nabe. Yanî car car em difikirin ku ew ji yekîtiyê ditirsin. Ew ji vê şeraketê ditirsin. Çima ew gerek bersiv li cem wan bê? Lê em hêvî dikin. Yanî dîrok rehmê li kesî nake. Merhele gelek hesas e û gelekî xetîr e. Yanî gelek xîlafat hene em karin tecîl jî bikin. Yanî carna jê xîlafin hene dirêj jî dikin. Belkî îro çareser jî nebin. Lê tiştê em karibin çareser bikin îro em bikin. Tiştin hene em karin tecîl kin. Em karin bihêlin heta demek dî, heta ev xeteriya ku li ser hebûna me heye, heta heta ev xeterî rabe bi kêmanî. Dîsa em karin rûnin û em şer bikin bi hev re û em qirka hev bigirin û em xîlafatê xwe hel bikin. Bes hinek tişt em karibin tecîl bikin em bikin. Em nebêjin divê divê hemû tişt niha safî be yanî. Ev tê wê manê ku Tu ti ehemiyetê nadê van tehdîdatan, tu ne bi mesûliyet li ser mesîrê va va vê herêmê dinerê, yanî tê wê manê ku tu muxamerata dikî. Yanî bersiva we ji bo destpêşxeriya Fransî erê ye wekî MSD, wekî Rêveberiya Xweser. Ne, rêvebirî îltîzam jî kir. Îltîzam jî kir. Û aliyê din? Aliyê din, aliyê din yanî ez mîsalkî bêjim. Aliyê din meselen lîstek lîstek tênê didê te ne hevalî wî ne û ne kes zanê li ku ne û ne kes zanê sax in mirî ne. Yanî di vê ezma Sûriya de yanî nêzîkî 700 hezar insan jiyana xwe ji dest daye. 700 hezar insan tu dizanî yanî yanî em behsa reqemekê dikin yanî tişkî nayê aqile. Temam. Tu karê ji min re ji nav wa 700 hezar nav ev ê jiyana xwe ji dest dane. Tu karê ji min re 10,000 nav bênê tu bêjê ez ji te dixwazim. Yanî ew tê wê manê ku tu naxwazê çareserî yanî tu naxwazê bigihê ti hela. Ê bêjê te miriya rake ew naxwaze bigihê ti tîfaqa bi te re. Ê bêjê te miriya ji min re rake manayê ew tecîzê dikin. Dizanê? Em dibêjin gelek tişt em karin tecîl kin, em karin hêdî hêdî hel bikin. Bes îro tiştek heye yanî wicûda te tehdîd dike, hebûna te tehdîd dike. Mel'eba ku îro tu îdara vê sîraê ser dike ew di bin xeterê de ye. Mel'eba xwe biparêze. Tu karibê jiyana xwe berdewam bike, dîsa tu karê leyîstika xwe bike û sîraetê xwe bike misteqbelen. Bes niha di vê merhelê de yanî mewaqifên mesûl tên xwestin. Yanî îro çi qîmetê wê ye meselen ez tevlî civînkê dibim û tevlî lijnekê dibim û ez zanim ez nikarim vê qedehê ji vir rakim deyînim vir. Yanî îro. Projek ser erdê ye, kes nikare çavê xwe jê bigire. Gerek nûnerê vê projê hazir bin. Gerek yanî terefê şirîk yan jî di wê pêşxeriya Frensî de te anî ziman, gerek bi mesûliyet, gerek em hinek ji hev re tenazulata bikin di vê merhelê de, ne em şirûtê tecîzî deynin yanî. Ji xwe te behsa tenazulata kir. Meselen ana ew bi xwe endamê Îtîlafê ne. Di komîteyê de beşdar in. Ger ana hatin û got em bi destpêşxeriya Fransî re ne, wê ziyanê negihîne têkiliyên xwe bi Îtîlafê û Tirkiyê re wekî encûmen. Yanî ji xwe eleqa wa eleqa van hevala ya bi Îtîlafê re û bi Tirkiye re ji xwe em dibînin ew sebeb e ku ev pêşxerî bi ser neket. Yanî tu bikevî hîwarkê de, tu bikevî diyalogekê de tu tu ne azad bî. Tu nikarî biryarkê bistînî. Tu her nuqtek tu munaqeşe bikê tu ne xwedî qerar bê di wê nuqtê de. Yanî diyalog terefê bikevin diyalogek feal de divê terefin azad bin. Karibin biryara xwe bistînin. Ew elaqeta bi îtîlafê re yanî di baweriya me de serê sedî sed ew sebeb e ku ne tenê pêşxweriya Frensî berî wê jî mubaderat hebûn. Berî wê jî gelek mubaderat hebûn ji bo danûstandinê, ji bo hîwarê, ji bo yekbûnê tev de jî feşilîn. Sebeb destê xelkê nav me de dirêj in. Xelk naxwazin ku em yekîtiya xwe ava bikin. Ji ber yekîtiya me me diparêzin. Yekîtiya me bi rastî jî gi me karîba va xîlafata em tecawuz bikin. Di baweriya me de rewşa me îro ne ev rewş bû. Em ê ne di bin van tehdîdata de ban bi vî rengî, wê rewşa me bi rengek dî ban. Baş e. Ji bilî wê em zanibin Frensiyan hetanî niha kîjan alî dîtine? Ji bilî Rêveberiya Xweser û Encûmena Niştiman. Kesek din dîtine wekî partiyên hundirê Rojavayê Kurdistan de? Tu zanî aniha Frensî, Emrîkî yanî qîweyê dewlî em bêjin her kes dibînin. Her kes dibînin heta di hundirê Rojava de jî hevdîtin tên kirin. Gelek hevdîtin jê jî belkî di rêya Qesedê re jî tên kirin. Gelek teref hene îro meselen em bêjin ne di rêvebiriya xweser de ne ew jî tên dîtin. Zanê ji xwe ev Yanî îro di Rojava de terefên siyasî ji we firsek e, firsek heye ji we re ku elaqatê xwe ava bikin, danûstandin bi etrafê dewlî re bikin. Yanî berê berî 2011 em bêjin terefên siyasî li ser erdê hebûn. Belkî emrê wan bi deh sal e, belkî hevdîtinek dewlî nekiribûn. Zanî? Yanî belkî partiyek siyasî Emrê 20 sal û yek hevdîtin jî bi terefek dewlî re nekiribû. Çima? Yanî sînorek asê, rewşek emnî, tu zanî. Îro yanî bûye sahek vekirî. Tu zanî sahek vekiriye. Terefên siyasî nema hacet in, nema hacet in ku herin deriyê dewleta xin, herin deriyê Dewletin îqlîmî xin heta ji war bibin wasta ku bigihin terefek dewlî jê re bêjin merheba yan nîqaşekî pê re bikin. Tu zanî îro tehalifek li vê dê li ser erdê 73 dewlet e. Îro Rûs di Sûriya de ne. Îro yanî dinya tev diketî Sûriya de. Tu li vir karê elaqata ava bikê. Tu ne bi hacetî Tirkiyeyê ku ji te rêya vekê. Tu zanî Em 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 vê xweşik fêm nakin. Em vê xweşik istismar nakin ji bo doza xwe û ji bo pêşeroja Sûriye meelesef. Em diçin xwe dixin bin çengê hêzên îqlîmî û terefên îqlîmî yanî wilo em em rêya xwe dirêj dikin. Belê. Belê wiha ye. Em vê pirsê ji xwe bikin. Generalekî Fransî mezin seredana Rojava kiriye û bi Hesedê re jî civîn kiriye. Çi agahî li cem we hene di derbarê wê civînê de? Wateya vê serdanê di vê demê de çi ye? Ku gefên Tirka jî li dar in yanî û di vê demê de jî seredaneke wiha cihê gengeşeyê ye, cihê meraqê ye. Yanî ew ew pirs ji hevalê me yê Hesedê bê pirsin baştir e. Yanî beşê eskerî xisûsiyeta wê heye. Yanî ev pirs hûn karin ji wa bikin baştir e. Em bikin. Ama yanî tişta wê ser e em nas bikin yanî. Yanî ew civat bi encam bû tiştek jê derketiye ku di rojava siyasî de alîkariya we bike. Tiştek tiştek jê derneketiye. Baş e. Li gor van gef û tehdîdan naxwe mero nema dikare pirsa rewş û dosya Efrînê jî bike. Ji ber ku rewş tevlî hev bûye, gef û tehdîd jî zêde ne, em nema karin behsa dosya Efrîn bikin. Ji ber va 48 saet Tirkiye dixwaze derbasî vir jî bibe. Dosya Efrînê li kur maye di vê bazarê de? Yanî çi civîn, çi hevdîtinê giçê dibin Efrîn hazir e di nîqaşa te de. Yanî Efrîn di her wextî de, di hemû nîqaşa te de ev ne gotinên atifî em dibêjin. Yanî qediya reîsî ji bo me îro Efrîn e. Zanê tevl û gefên ku îro Tirkiye berdewam e di gefê xwe de jî, tevl û wilo jî Efrîn melefek reîsî ye û li pêşî ye jî di hemû nîqaşa te de. Bi rastî xebat ji bo Efrînê nesekiniye. Xebata siyasî em bêjin, diplomasî ji bo Efrînê nesekiniye. Lê gelek zehmetî jî di rêya wê de hene, gelek tehediyat jî hene. Lê îro tiştê daman ji bo siba qediya Efrîn jî çareser bibe, ev xelkên Efrînê ne ê ku nikarin xwe dûrî Efrînê xin, nêzîkê Efrînê di muxeyemata de rûniştine li benda vegera xwe ne, ew damana esasî ye ji bo Efrîn neyê jibîrkirin û Efrîn rojekê ji roja vegerê ji xwediyê xwe re. Gotinek dawiyê hûn dixwazin ji guhdar û temaşevan û şopînerê me re bêjin, fermo. Wellahî em di merhale gelekî hesas de ne. Em di merhalek bi rastî mesîrî ye yanî hebûn û nebûn e. Em her kes her kes em bi hacetî hevdo ne. Her kes em bi hacetî mewaqifin mesûl û ceddî ne. Yanî ji biçûkê me heta mezinê me îro gerek îradek me hebe. Îradek me hebe ku em ber xwe bidin. Em îro çi kesê li Rojava îro rûniştîne, di baweriya min de rûniştina wan bi xwe rengek ji rengê berxwedanê ye, rengek ji rengê muqawemê ye. Yanî tu bala xwe bidiyê de ev qat tehdîdatê Tirkiye me nedît kes ser sînor yan kes dixwaze yan jî kes çentê xwe girêdan ev berxwedan e. Em vî tiştî ji miletê xwe dixwazin ku ew baweriya wa bi hêza wa hebe, ew manewiyatê wa yî bilind û ku zanibin yanî dijminê we wadih e dijminatiya xwe de, ew jî gerek wadih bin di berxwedaniya xwe de. Peyvdarê MSD, Encumena Sûriya Demokrat Emced Osman gelek spas bo vê derfetê. Gelek spas ji bo guhdarên we. Belê li vir jî em digihêjin dawiya hevdîtina xwe, her şad û bextewar bin.